Êrişa Noyakadî li Bexda hate rîdan ew jî şewitana kogeyên Komîsyona Bala bû. Weldêv zanyariyên Wezareta Navxwe ya Iraqê ji koma neh kogayên Komîsyona Bala ew ên amêrên sindoqên dengdanê tê de bûn, kogehek hate şewitîn û hêzên Bergiriya Milî jî şiyan sindoqên dengdanê ji wê rîdanê bi dûr bêxin. المخازن الثلاثة المجاورة. Sê kogehên derdorên vê rûdanê ku zorbeyê sindoqên dengdanên tê de bû agir negehiştê. Hêzên Bergiriya Milî şiyan agirî ji kogeha yekê qut ken da ku agir negehîte kogehên derdorên wê. المخزن الأول بعدم وصوله إلى المخزن المجاور له. Nêzîkî 5000 amêrên dengdanê di vê rûdanê hatine şewitîn û sindoqên dengdanê jî hatine veguhastin û li dîv zanyariyan tilên tometê bo çi layanekî nehatine araste kirin. نسبة الأضرار جميع الأجهزة الخاصة بأجهزة Rêja zerarê gihişte hemî amîrên dengan û agir gihişte wan amîran ku nêzîkî 5000 amîra bûn. Lê agir negihişte wan sindoqan ew ên formên dengdanê tê de bûn ji ber ku ev sindoqet kogehên din de hatibûne danan û li dawiyê şiyan ku bi şêwekê giştî vê rûdanê kontrol bikin. Em neşên çi layanekî tometbar bikin û çi bersiva jî nadeyn heta ku derencamên lêkolînên dezgehên ewlekariyê nehên ragihandin. Sererayê şewitana kogehên Komîsyona Bala lê prosa siyasî li Iraqê berdewam e. Ji ber ku wek tê te ragihandin ku evan curên rûdanan nabine rêgirek beramberî prosa siyasî. Li Bexda Nizar Abdullah, Dengê Amerîka.